Her pekrewanek mîna mûmê vêketiye di jiyana me de. Di nava tariyê de ew tîrêja ronkayê ye. Şehîd pêxemberê tê şopandin û li ser riya wan bi hezaran berdewam in, kêliyên jiyana xwe fedayî me kirin. Wesîqa şehadetê jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Viyan Peyman, nav û paşnav Nejbîr Elî, navê dê Şemsa, navê bav Miş'el, cih û dîroka ji dayikbûnê Dirbêsiyê sala 1999an, dîroka tevlêbûnê Dirbêsiyê şeşê meha heştan sala 2015an, cih û dîroka şehadetê Ava Şîn hejdê meha nehan sala 2018an. Ji bo ku bêtir li ser jiyana şehîdviyan nas bikin, grûpa Dirbêsiyê FM serdana malbata wê kir. Ez navê min Şemsayî ca şehîd Viyan im. Xwedê şehîd Viyan biçûkaniya xwe li Xenamiyê çêbû. Bi raketina wê li ser radyo bû. Gim radyo vê dixist ew ser ra diket heta min karê xwe dikir. Gim radyo vemiranda ew jî radibû. Wê xwarina xwe bixwara wê dîsa raketa min ê ja radyo vê xista. Pîrkayê digot wele tu kêfçî min got ez karê xwe dikim tu nayê karê min nake. Keçika min radikeve. Xwedê û dê dê feqîrtî biçîkî me wê mezin kir. Em çûn pembiya Biçûkanî min wan giş bi xwe re dibirina pembiya feqîrtî me wan xwedî kir. Demek tê de mergiyayê kar kir. Wela tu karê were jî ji mir nedikir. Em diçûn kar jî digot ma tu qubalê bidi min jî bi xwedî ez nakim. Mamê tim herin malê herin malê. Ê min ez nakim. A wê xwe yê wê xelas kirin ê wê qelpî da xwe. Ji xwe serê xwe re dikir dora xwe nerî ka kî tê kî diherê. Mamê bahtana malê me yê karê xwe bikira bi xwedî wê jî misade mir dikir. Xwarinek ba, tiştek ba giş mer dikir. Nan bû, me giş bi hev re dikir. Giş kêm bûn. Û xwedê şehîdviyan jî ne xerab bû. Yanî mixê wê mixê mezina bû. Ne yê biçûka bû. Biçûka çûk bû, mezina mezin bû. Me fetrak mezin bû jî em dîsa me vedigeriyan mala xwe. Lîskayê bi xortê malê me re bû. Yek peyvek bikira wê sewtak lê xista. Ê digot wele şehîdviyan li xorta dixê. Ê min peyva nekin ew we xortayî. Yanî xwe nedihesiban keç. Were cegerayê hebû sewta li zariya pê xwe dixist digot peyva nekin ser qedrê xwe bin. Wele û xwedê ji malê re jî ser eşq bû ji me. Yanî carna em peyv dikir digot hoo ema tu kar ji me dixwaze. Ê ma hûn jî qîzê vê malê aliyê min bikin ez jî we xwedî bikim. Û xwedê vî hayî min wan mezin kir û xwar çû nav ciwanê şoreşger jî diçû gunda ew qîza mala hevalê me Hêriz mala Şêx Mûs bi hev re bûn ew şehîd ket. Li çiye, li vir şehîd ket ew. Bi hev diçûn nav gunda digeriyan, dihatin. Ez diketim çîka xwarina wan ki çi xwarinê hez bikira min ê jêr çêkira min ê daniya. Ew ê bata bixwarana. Ê deviya ji mir kar kir digot na wela va keçikê te hene. Ê min karê min wekî dayê karê rêxistinê yî. Ji karê rêxistinê pêv ez ji we re nakim. Dema dema vî avî nav ciwanan nav ciwanan me mala xwe bir Dirbêsiyê meştela hevala hebû em çûn Dirbêsiyê. Min wê çaxê neçûbû. Viyan alî me dara biçînê em jî wed'ê me te'banê. Yanî sedakê me bi ku na wela ê min karê me yê rêxistinê yî. Ew ê biçiya nav ciwanê şoreşger û ew ê biçiya heyî ya êvarî wê nuh bihata malê. Teban me jî xwarina gijê hez bikira min ê çêkira wê bixwara wê xwe bişta wê rûnişta. Û bi xwedê di fetrak hat ku wela ez ê herim hemlê. Ê şefiyan ma tu perwerde nebûyî ku bireq. Ku hevalê min herin ez jî şerim. Xwedê hevalê Egîd hat, hevalê wan bûn. Ku wela dayê ku viyan pêsî werim hemû. Min ku bira her Xwedê pê re. Ma ji we ne çêtir e. Xwedê çû mehek xwe ma. Tê wek xwayê got jî ku hevalkê wan birîndar bû. Mehekê ma hatin. Viyan derûnê besê ve çû hemlê got na. Karê me ev e. Bi Serok Apo re girê hatî girêdan û bi şehîdê xwe re hatî girêdan, birê xwe re hat girêdan. Xwedê karê xwe rêxistinê gişt dikir. Dema hat min dî vanek hat ber deriyê me got wela dayê got vay viyan bê zerim çi ye? Got yaxî wela ew zane. Ez nakem bi riya zariyê xwe. Bira bi dizî nerin, bira eşkere herin. Bi dizî bira ne, bira lê negerin, bira herin. Xwedê fetira xweş çû. Çekê xwe xwe ê xwe yê ave ya ya peçê de bû. Çekê wê ji wê kir. Çekê xwe xwe li xwe kir. Min dî ji hevalê xwe Qamişlo lê xist got heval got nere ez têm. Tê her ku viya ku şî dinişî. Ku min riya xwe dî zê herim. Xwedî çentê xwe rakir got em xatirê we. Me got Xwedê bi te re. Em zanin yanî dike her çi yê. Û Xwedê spuek ma, fetra xweş ma, apekî wê li Dêrikê ilmî tê hebû ku li Şehîd Viyan derbasî çi ye. Me got Xwedê pê re. Em nakeve riya wan. Û Xwedê Şehîd Viyan çû teqrîben temenê du sal sê sala li çiyê jî ma. Xwedê fetra xweş jî çû şehîd ketibû ilmê me tê tune û vê taliyê xebera me giyayê heval hatin got wele şehîd ketî ê me got şehîd ketî em jî wek hevalê xwe. Ma min ji hevalê xwe neçêtirim. Ma ê ev rêxistin da pêşiya xwe û pê ve digirêdan ew ê şehîd jî bikeve, ew ê birîndar jî bibe. Ji ber me giş dayî ber çavê xwe. Û Xwedê em şehîdbûna wan jî ne poşman im. Û ez xwîna wê mezlûm û li Serok Apo û heta min malbetê şehîda jî pîroz dikim û sersaxiyê ji kişar dixwazim. Navê min Ronayî û ez xwişka Şehîdviyan im. Şehîdviyan bi rastî gelekî bi rêxistinê girêdayî bû. Ji partiyê hez dikir. Dema birayê min şehîd ket ew bêtir yanî hogirî partiyê bû bi wan hat girêdan. Şehîdviyan bi rastî yanî destpêkê karê ciwanê şoreşger dikir. Yanî şeş sala di nav ciwanê şoreşger de bû. Gober baya, baran baya, çi baya şehîdviyan diçû diçû malbata û çi kar cêbata xwestin diçû. Şehîdviyan karê ciwanê şoreşger kir û çû çû hemlê bê perwerde çû hemlê. Hat malê xwesteka wê çiyê hebû. Me bi rastî me pêşiyayê negirt. Me ne ji me jêr negot nere. Wê dixwest. Xwesteka wê bû ji dayika min bavê min digot digot ez ê herim. Bi rastî şehîdviyan yanî bi temenê xwe biçûk bû yanî. Ne yanî wilo însanek yanî xwe girtibû jî. Digot ez ê herim me pêşiyayê negirt. Ji Xalo Reşîd jî digot digot ez ê herim. Xalo Reşîd digot şehîdviyan tu hîn biçûk e. Yanî kengî tu hebkî mezin bû her têkeve nav rêxistinê. Ez ne biçûk im ez ê herim. Bi rastî wilo şehîdviyan yanî gelekî bi ciwana girêdayî bû tesîr bû û gelek jî kom kir di nav ciwanê şoreşger ew hevalê xwe hevalê pir in û bi rastî yanî derket çiyê xwestekayê çiyê bû çû Avaşîn bi rastî li wê dekê şehîd ketin û hevalê wê jî ê pêr çûbûn jî şehîd ketin pêr. Şehîdviyan di malê de bi rastî yanî me kesî pê nikarîbû. Sanek pir jîr bû. Yek jê bi rastî em timê yanî jê ditirsiyam hing yanî wilo jîr bû tirsayê ser me hebû. Ji civakê hez dikir yanî wilo xweşkesî ve nedigirt. Xwe bi her kesî digirt. Şehîdviyan ji xwe wilo bû. Wê ji rêxistinê hez kir û nexwend. Ji xwendinê hez nedikir. Rastî şehîdviyan di malê di malbatê de ew gelekî bi dayika min girêdayî bû. Yanî pir ji dayika min hez dikir. Û cara wilo jî bi a me nedikir bi rastî yanî me kesî pê nikarîbû. Ji xwe yanî derdiket nav hevalê xwe ek derşî jî cemaeta yanî bi hevalê xwe re bû yanî nedigot no viya xort ez pê re nalîzim veya jin ez pê re nalîzim yanî xwe ji kesî ve nedigirt. Û orta min wê yanî bi rastî min wê gelekî me li hev nedikir şehîdî viyan. Ez wê wilo bûn û ew ji xwe birayê min î şehîd baş bû orta xweş bû. Yanî hezkirinek vê malbatê de hebû. Ji xwe şehîdviyan tevlêbûna wê jî salvegera hevalê me şehîdê jin bû. Sakîne Cansiz wan Leyla hevalê ku şehîd ketin. Em wê çaxê temenê me her diya bi rastî em wê çaxê biçûk bûn. 2014 bû. Em çûn em çûn salvegera şehîda em çûn ketin Xorfakê ez wê ketênê ku sirotê şehîda bû em ji xwe re her diya wilo lê nerî rastî min her du pê tesîr bûn. Em pê tesîr bû ku ez ê herim. Min got na tu biçûk î tu narim. Min got ez ê herim. Hevalek hat ji me got kîja ji we mezin e? Min got wela ez bi rastî a mezin ez im min got ew biçûk e. Got kîja a mezin ew ê herim ku a biçûk ê bimîne. Bi rastî min pê nikarîbû zoran bir. Bi a xwe kir û em her du jî bi hev derketin. Ji xwe ew wê çaxê çû ew çû çû Dirbêsiyê ê min wê çaxê ji xwe ez çûm Serêkaniyê. Û vegeriya û piştre dîsa çû. Derketina çû derket Qendîlê. Çû çiyê. Ji xwe dema şehîdviyan tedî wê çaxê di perwerde jî kêm bûn bi rastî. Yanî ew perwerdanê hûn bêjin bi fere tune bû. Şer bû heval yanî bi şer ketibûn bi rastî. Şehîdviyan jî çû bê perwerde çû ew grûpek hevalê xwe bûn çû li wê dekê hevalekî wê li pêşiya çavê birîndar bû bi rastî yanî hêzayê pir xurt bû yanî wilo tirs û xof nediket dilê wê hat malê destê xwe girê dabû ji xwe jî li hewşê bûm ez bi rastî ser wê gelekî tirsiyam ez pê tesîr bûm ez reviyam pêşiyayê min got çi bi destê te hatiye henek min kir digot helavê helavê xwe min ser min tirsiyana. Ku wele ez birîndar bûme. Got na tu heneka dike. Min destê vekir got na tişek min nehatî. Şaşa hevalê xwe destê xwe girêdabû ji xwe hevalê birîndar bû. Kenzakî hevalê xwe birîndar bi xwe re anîbû. Bi rastî yanî yanî gorî perwerde nedîtibû jî yanî hêzayê hebû neditirsiya. Çavê ji tişkî neditirsiya yanî. Guhertina herî mezin yanî şehîdviyan derket hew yanî tişkî wê di malbatê de nema. Bû yanî a rêxistinê hew yanî ji xencî şehadetê pê tiştek pêşiyayê tune yanî ne di malbatê difikire ne tiştekî ew karê çi yanî bes hew di civaka xwe difikire. Wê canê xwe da vê civakê. Di vî tiştî difikirî şehîdviyan. Ji xwe ji bo şehîdviyan û çi hevalê me yê ku şehîd ketin jî û ev hevalê me yê vê taliyê jî di Bi rastî yanî rêxistin got şehîda jî nedê got birîndara jî nedê ev rêxistin bi rastî bi ser nakin. Em ser şehada şehîdviyan û şehîd mezlûm û got çi hevalê hebin em ser ne poşman. Em poşman jî nabin. Got heya ana ji me tê xwestin jî em ê bikin. Û ti carî silahê wan li erdê namîne. Riya şehîdan wê timî bişopînin. Û em bejna xwe li ber şehîda ditewînin. Şehîdê Kurdistanê em ya. Ez metka şehîdviyan im. Wek xweha wê jî û dayika wê jî hinek tişt da xuyakirin bo jiyana şehîdviyan. Berî gişî em şehadeta wê li Rêber Apo, li şehîdên me, li miletê gelê Kurd pîroz dikin. Şehîdviyan bi rastî jî tu çiqasî pesnê şehîda bide tu nikar biwesfîne. Ji ber şehadet merteba herî bilind e, a herî bo însan bo welatekî ku xwe ava dike bi şehîdê xwe xwe ava dike. Şehîdviyan rast e temenê xwe biçûk bû ema fikra xwe mezin bû. Me re kar bêje fikra wê îdeolojiya Rêber Apo bû, azadiya gelê Kurd bû. Şehîdviyan rast e hinek însanê ku biçûk bi di biçûkaniya xwe de rastiya xwe dide xuyakirin, girêdana xwe bi şoreşê, girêdana xwe bi fikra Serok Apo, bi gelê xwe. Rast e Şehîd Viyan bi ciwanê şoreşger tesîr bû, bi eger birayê xwe tesîr bû Şehîd Mezlûm. Mere kar bêjî demekî ew asta wê yî ku vî barî rake heye. Her kes nikare barê vê şoreşê rake bi rastî. Mişter got yanî asta herî bilind a şehadetê Şehîd Viyan ev rê girt. Bi rastî jî em ti kes nikarin wekî wan bikin yanî. Em karin bêjin inu çûka min gelkî bi rastî Şehîd Viyan çûkaniyayê nediyê bes gorî min hinek wê nas kir. Şehîd Viyan bi rastî jî cihê ceretê bû, cihê cesaretê bû. Yanî ku li civakekê rûniştaya karîbû ew civak hemî li dora xwe kom bikiraya. Te li pey vê nerî mesela pey bi rastî zêdeyê emrê wê bû. Yanî asta biçûkbûnayê çawa mesela em dê erê gelkî biçûk bû ema di emrekî 16 17 de rêxistin nas kir. Rêxistin li gorî zanebûna xwe nas kir. Şoreşa Rojava dest pê kir her her ciwanên me xwe nêzîkî wê kir. Şehîd Viyan jî ji yekî van hevala bû. Teban biryara xwe da. Bi rastî jî ana xwişkayê jî da xuyakirin. Yanî her du hev re tevlî bûn. Rêxistin ev tişt qebûl nekir yanî. Got berê yek şehîd e û di dijî herin. Şehîdiyan israr kir ku ew tevlî vê rêxistinê bibe û her qerara xwe berdewam kir. Bi rastî jî wextê derbasî çiyê bû hayê malbatê jê tune bû yanî. Rast e digot zê biçim ema wekî were malbatê û xatir jê bixwaze û wilo bide xuyakirin na. Digot be her tiştê min bila pratîkan bide xuyakirin. Yanî rastiyan bide xuyakirin. Ku min çi kar kir, ji bo demê pêş de wê bide yanî wê ji malbata min re, ji miletê min re, ji ji serokatî re wê bide xuyakirin. Şehîdviyan asta wê girêdanê nayê nayê yanî em çi qasî bêjin em nikarin heqê wê bidin. Bi rastî jî bi biryara wê û û bi karê wê em pir serbilind in. Yanî îro ro meselen bi hezara li dû wan çûn, bi hezaran şehîdê me çêbûn. Wekî birayê wê heval Mezlûm, wek hevalên din, wekî ev şehîdên me yê vê dawiyê ku şoreşa Rojava bi rastî jî çiqasî êrîşê dijmin ku li ser me çêdibe, ema ê heta niha got hêlî ku em xwe ser nigê xwe bigirin, yek fikrê Serok Apo yê û xwîna şehîdê me ne yanî. Şehîd Viyan em xwîna wê li hemî gelê Kurdistanê, li Rêber Apo, li malbatê, ji tevayî malbatê şehîdan em pîroz dikin. Em dê şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Ez fîrka Necbîrê me Xwedê gelek ji me hez dikir. Belkî cih xwe xwe hez nedikir. Got belerçe ez bi hevala girêdayî bûm. Heval ji mala min bû, şev bû. Û gelekî ji wan hez diye da fîrê qurbanê û pir jêhatî bû. Werê me zanîn cêgerek tê de hebû ha. Ji tişkî netirsiya û xwedê baş bû kes jê nedêşiya ne cîran ne çîk. Xwedê baş bû. Te îcar te dî ew ew li viyalî û em li viyalî bes gelek dihat cem me. Bela heval cem bûna ji hevala hez dikir. Berê xwe wextê çû çiyê xwedî hayê me jê tune bû. Tê wan li vir şûr kar dike. Qîzê apma apanî wî got keçê vê rê negirê niza çû goleyê me zî herim. Lê em ji vê rê çêtir tune yî. Xwedê baş bû. Ji hevalê xwe re hez dikir, cîranê xwe ne şerûd bû ne meselen bes wa mêranî bû. Dexel tê de bû. Şehîd Namir û Serok Apo re em qurbana wî bin. Serok Apo ji bîra me nare heta dinya hebe. Û Xwedê em li dû wî ne. Înşallah xwîna wan şehîda li erdê nakeve.